Çawanî? Ser çava kerem ke. Heke zehmet nebît min ûtiyekê divêt. Kîşkê lawe ez bibem? Xatîn, ev e baştirîn ûtiya sîkê dayê orîjînal e û gelekê lawa marka eslî ye. Heke tu xişîn bî dê bawerkê ku ûtiya eslî ye. A bi xwe texlîda ji sînê hatî. Ê tu çi dibêjî? Ê re'ya min ez dibêjim teqlîde û ya ji sînê hatî. Ê nexêr xatîn ev e ne ya sînî ye ev e markeka eslî ye û orîjînal e. Tu hindî xwe bidanî xebîr tu neşê diyar ke ya sînî ye. Çunku şiklê ya sînî û eslî nefsê ke tu neşê ferqiyê bike îlle ew biroxiyê binê wê ve şinî dê zanî ya sînî ye. Ê sehkê hey xebîr hema hêrve wê ve neîne. Tu neşê em e ji te xebîrtiriyê teng ez dizanim ev e ya sînî ye. Ez ji birxiyê binî dizanim. Ê xatîn bes ê ev e eger na eslî jî bît ev e kopiya eslî ye yanî tu neşê ferqiyê ke gel ya eslî nefsî yek in. Pa çend Ev e.